Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê bi niyaz e di heyama çend rojên bê de seredana Moskow bike û li gel Vladimir Putin Serokê Rûsyê bicive, ew jî ji bo gengeşekirina demê avakirina devera aram û dijî firînê li Rojavayê Kurdistanê. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê Hamî Iksoy di kongerekî rojnamevanî de ragihand ku berî niha hikûmeta Tirkiyê pêşinyara avakirina devereke aram li Kurdistana Sûriyê kiribû, ew jî ji bo gerentiya selametiya penaberan lê ev pêşinyar hate redkirin. Berdevkê Wezareta Derve ya Tirkiyê eşkere kir ku ji bo vê pirsê Tirkiye wê li gel Rûsyê danûstandinan bikin û got, Biryar e Recep Tayyip Erdogan Serokê Tirkiyê di 23 vê mehê de seredana Rûsyê bike û li gel hevşanê xwe yê Rûsî Vladimir Putin Serokê Rûsyê bicive û demê avakirina devera aram û dijî firînê li rojhelatê Çemê Feratê gotûbêj bike. Derbarê vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê Aksoyê da zanîn ku nabe vekişana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bikeve berjewendiya PYD'ê de. Beriya çend rojan Donald Trump Serokê Amerîka twîtek belav kir. Tê de pêşinyara avakirina devereke aram û dijî firînê bi kûrahiya 32 kîlometreyan li rojhelatê Çemê Feratê ragihandibû ku welatê Tirkiyê ji aliyê xwe ve pêşwazî li vê pêşinyarê kir. Girêdayî vê mijarê Brahîm Kalin, Berdevkê Serokatiya Tirkiyê got ku welatê wî wê serpiriştiya vê devera aram bike ya ku biryar e were avakirin, ew jî bi riya artêş û sêxuriyên Tirkiyê. Ji aliyê xwe ve jî Mewlûd Çawîşoglu Wezîrê Derve yê Tirkiyê tekez dike ku Tirkiye wê di danûstandinên xwe de bi Amerîkayê re berdewam bin derbarî avakirina devera aram û dijî firînê li Kurdistana Sûriyê û got ku devera aram gelekî giring e ji bo vegera cêgirî û aramiyê li bakurê Sûriyê. Beriya niha jî Serokê Komara Tirkiyê ragihandibû ku eger Amerîka hêzên xwe ji Sûriyê venekişîne, di wê demê de Tirkiye wê dest bi operasyona xwe ya leşkerî li rojhelatê Çemê Feratê encam bide. Lê piştî encamdana peywendiyeke telîfonî li gel Trump di çardehê Berçileya borî, Erdogan paşxistina encamdana operasyona leşkerî li rojhelatê Çemê Feratê ragihand.